Firokên cengî yên Tirkiye berdewam in li ser bordûmankirina deverên Herêma Kurdistanê. Li vê dawiyê bi rengek berfireh gundên ser bi nahiya Çemankê ve li qeza Amêdiyê bordûman kirin û zerer û ziyan bi gundên Girî, Xaleta, Bayxêrê û Kayê keftin ji egerê vê bordûmankirinê. Gundê Girî gundek ava ye û xelk mer û malatî û mêşên hêgwînî û rez û bîstanan sexbêr dikin. Me jî qesta wî gundî kir da ku ji nêzîk xelkê gundî bo me behsa zerer û ziyanên xwe bikin. Evî gundî yanî vê govê dengê teyara eyalê me jî zanît. Yanî zanît kîşko şerî ye kîşko êdî ye. Em ricayê ji hikûmetê dikeyn. Em ricayê ji cihê peywendîdar dikeyn. Yanî bên îlacekî li vî miletî bikin hudûd û hudûd. Yanî li rêko revînê me nîne enfal gele vê evel enfalê meztir e. Enfalê enfalê em bi xwe di rexekî ve direvîn yê enfal enfal bû yê dî Yê dî bi xwe yê mirtah bû. Yanî vê govê em çi bikeyn? Yanî ev vî pezî, vî malatî, vê vê selîqê, vo gundo, vê avedanê da bo te bêjim em yanî ev ziraete hemû me kirî em kî ve birevîn? Çi rêka revînên me hene? Ev yê bi nav kotanê di pezî keftîn, yê bi nav kotanê di pezî keftîn û betilê seyarê di me keftîn û eyalê me di xanî ve xanîn me jî hemû sebbenîn in. Yanî em ê li bin xaniyê di dora hişta hindek. Lî bera ve ew saçi me ne yê yê biçûk û hilva kolona kir kirîn. Da bo te bêjim ha teyarê li vêre de aha vêre. Aha aha da bo te bêjim 300 300 metre ya dûre li vî kevrî de yanî tu tivengê lê bidey. Saçi me tu yê dê tu berê wê ve bidey tu boriya te nehêt ne ku hêvel divirît. Çendîn zerar û ziyan dewr û berê gundê me keftin û taybet gundê me çunku gundê me tenê li va menteqayê ava ye. Bo hindê Tirkiya qesfa li vêrê kir û çendîn baregahên PKK ku li ev barega jî nebûn bordûman kirin. Û gaza va bordûmana hate ser gundê me û me tirsiya û biçîk tirsiyan. Ev e gundê Girye ser bi nahiya Çemankê ve. Ew gunde yê ji layê firokên cengî yên Tirkiye hatiye bordûmankirin ku zerer û ziyaneka mezin bi vî gundî keftibû û dîsan jî metirsiyeka mezin li gundî peyda bû. Ev mêşe projeyê mêşên Higvîn ye ku bi kêmatî heta 10 xêzanan bi dahatiyê van mêşan dijîn. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Gundê Girî.